Rêxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya li Domîz, her wiha bi navê Saziya Malbatên Şehîdên Berz û Bilind, her wiha bi navê Komîta Civakî ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya em serxweşiyê ji binemala Şehîd Comerd û her çar hevalê wî re û binem hemî şehîdên saziyên şehîdên Kurd û Kurdistanê re dixwazin. Serê we tev sax be ji ber ev şehîdên he şehîdê rometê ne, şehîdê dîfa di ber xaka Kurdistanê de kirî, di ber keramet û şeref û namûsa miletê Kurd de kirî. Şehîdên destpêka tevlî rêzên pêşmerge bî hingê canfîdayê welatê xwe bîn. Berê xwe dan xizmeta kurdayetiyê, xizmeta miletê kurd bikin, xizmeta ala Kurdistan bikin, xizmeta xaka Kurdistan bikin. Ji ber welê dîfa di ber de kirin dijminekî hovane wekû DAIŞ çawa êriş kir Kurdistanê, eva pêşmergê lehing karîn dîfaê bike û di çeperê şer de wa teva bişkênin. Gotina herî mezin ya cenabê Serok Mesûd e, wextê dibêje em şanaziyê dibin qehremanî û çelengiyan leşkerê roj. Ev gotina he gelekî cihê serbilindayî ye wekû miletê Kurd Kurdistana Sûriyê em xwe pê şanaz dibînin. Ji ber her tecrîbek çêbî miletê Kurd xwe isbat kir mêraniya xwe, mêrxasiya xwe û wefadariya xwe ji xaka Kurdistanê re. Pêşmergê Roj tomarê herî mezin secilandin dîroka Kurdîtiyê de, dîroka miletê Kurd e. Ji ber karîn ev dijminê hovane wekû DAIŞ, wekû Heşda Şe'bî, wekû va rêxistinên irhabî çawa berê xwe dan xaka Kurdistanê û çawa wakarî wa bişkêne di hemî çeperê şer de. Miletê Kurd zengîn e bi karê xwe û xebata xwe û xizmeta xwe yî kurdayetî li ser rêbaza Berzaniyê nemir. Her wiha wextê mirov behsê bike şoreşa Eylûlê çawa miletê Kurd karî dîfaê di ber xaka Kurdistan de bike. Şoreşa Gulanê welê her wiha raperînê her wiha piştî damezrandina leşkerê roj. Îro miletê Kurd Kurdistana Sûrî hemî xwe dibînin pêşmerge dîfaê di ber xaka Kurdistanê de bikin. Çi kesê wekû kadirên hizb, ew kesê bi qelema xwe, ew kesê kar û xebata xwe rojane li hemî gundê Kurdistana Sûrî kar û xebat û xizmet kirî. Her wiha ji 50 heta wekî niha rojek ji roja serê xwe ji dijminê Kurda re neçemandiye. Her kar û xebat û xizmet kiriye, xwestiye miletê Kurd jî wekû miletê dinyayê di cîhanê de ew jî bigihên mafê xwe, mafê xwe yê rewa. Ji ber heqê her miletekî çawa heqê wa helal e, ji miletê Kurd re jî helal e, ew ji dewleta xwe serbixwe û azadî bijî. Lê belê em tev dizanin ew peymanên navdewletî welê kirin miletê Kurd parçe kirin, miletê Kurd jev cuda kirin û hemî aliya de şerê miletê Kurd hat kirin, hinek devera de, hinek parçê Kurdistanê de top û teyara û enfala hat şehîd kirin, hinek jê siyaseta birçîbînê anî serê miletê Kurd wekû Kurdistana Sûrî, erdê miletê Kurd jê standin, xaka wa birin, erdê wa, milkê wa, emlakê wa, nifûsê wa, fesilkirina qutabiyê me ji cam ji zankoa û ji peymangeha ya ber werê jî miletê Kurd her tu cara serê xwe neçemand û kar û xebat û xizmet kirin. Îro borîna 10 sala li ser pakrewankirina her pênc lehenga em sersaxiyê ji binemalê hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê re xwazin. Em sersaxiyê ji cenabê Serok Mesûd re dixwazin ji ber ev pêşmergê he li ser rêbaza kurdayetiyê, rêbaza Berzaniyê nemir hatin şehîdkirin.